Bi navê Xwedêyê mezin û dilovan, xêratneka germ û ango em yad kem û zorê keyfxweş em ev rodgeh angoyê beşdar im lêre bo vekirina projekê hûyê gireng, proja ava 53 gundê devera Barza ku çendîn gundêt Berojya û Nizarya û hindek gundêt mentiqa Zêbar û Sûrçeyetiş sûdmend in bi projeyê de. Projeyekê gelekê giring e ave li çarçevê wan projeyê ku hikûmeta herêmê berdewam e bo gehandina xizmetguzariyê bo heme navçe û deverê Herêma Kurdistanê bê ferq û cidayî. Ez gelekî keyfxweş im ku evro ev proje geşte encamê û evro fermî dihête vekirin. Zorê xweşhal im ku gelek li fermande û qehremanê miletê me careka dî lêre dibînme ve. Zorê keyfxweş im dîtina hingo û ez zanim ku ev pêşkeftina ev rol Kurdistanê hatiye dest û ev destê avedaniyê digete heme deverê di Kurdistanê sayê xebata hingo ye û xwîna şehîdê di me ye. Bi hindê pêş heme kesekê dest xweşiyê li hingo dikem û spasiya hingo dikem bo hindê hingo ev derfete daye me. Projeyê ava Balinda Barzan, Sala 2013 biryar lê hat vedan, belê piştî hingê li ber çend egerêt qeyrana aborî û şerê DAIŞ û çend kêşêtiyêt aborî yan heta ev muşkîla koronayê ku hatiye pêş bûye ne sebebê hindê ku ev proje wextê xwe de nehête cîbecîkirin. Paşî sala 2022 careka dê biryar li ser encamdana vê projeyê hate vdan ku kompanya Ergê beşdar bû li cêbecêkirina beşekê zorê vê projeyê, bes dîsan bi hindek hokara ev proje temam nebû. Paşî daxwaz li kompanya GEG hate kirin bo dirêjedan û berdewambûn û cêbecêkirin û temamkirina vê projeyê. Ez destxweşiyê li her du kompanya dikem, taybet kompanya GEG ku heme endazyar û pispor û ev kesê li ser vê projeyê şol kirî dixwemalî bîne, cihê serbilindiya me ye ku di wextekî nêzîk de ev proje bi cî gehandî, înşallah dê berdewam di serkeftinê de bin û Kurdistana me înşallah dê roj bi roj avedantir bît. Av. Mesderê serekiyê jiyana hemil kesekî ye û lazim e em heme dest bi avê de bigirîn û zêderewiyê bi karînana avê de nekin. Ev devere ya nasyar e jîngeparêziyê û ez dûrê keyfxweş im ku dibînim navça bi taybet devera Barza ku nahiya jîngeparêziyê ya bûye pêşeng, Kirş û zibil û xaşaka navê nese cada yan cî pîs nakin, hêvîdar im ev kulturê û yê ciwan û baş bo me yê berdewam bît. Jîngeparêzî bes pakî û xawên ragirtina jîngeyê niye belkî parastina dar û daristana ajela ye. Ev e kultureke ku li mezinê me bû me mayî hêvîdar im yê berdewam bît û em heme pabend bîn war rênimayê ku mezinê me bû me bi cî hêlayî rêz li jingê xwe bigrîn wekî mala xwe biparêzîn. Careka dî ez destxweşiyê li cêbecêkirina vê projeyê dikim. Hêvîdar im hemû Kurdistan ev projane bigene heme beşê Kurdistanê û herçende çendîn projeyê wekî vê û mestir li Kurdistanê hatiye cîbecîkirin projeyê ava xêra ava Hevlêrê li her du layê rast û çep yan çendîn deverê dî li Herêma Kurdistanê projeyê gihandina avê bo dabînkirina asayîşa avê li seraserê Kurdistanê hindekê hatiye encamdan hindekî ji bernameyê dane ku ew îş bêne cîbecîkirin. Dê di berdewam bên li ser va projane we dê hewl deyn hindît twana me de bîtin xizmetguzariya bigehînîne heme beşêt Herêma Kurdistanê. Cihê xwe de lêre spasiyeka germa Wezîr Sasan Ewnî û Rêveberatiya Av û Averûya li heme îdare û Layenê peywendar Qaymeqamiya Mêrgesorê bikin bo beşdarî û piştîvaniya wan li vi projeyê. Û her wetov. Destxweşiyê li birayê ezîz Mele Mistefayê dikem ku gelek bi xemxorî dîdaçûn bo cêbecîkirina vê projeyê ya kirî û xemxorê hindê bî heme gavê proje di xizmetguzarî bigene heme xelkekê bê ferq û cidayê. Destxweşiyê li hingo em ya dikem bo serêxistina vê projeyê û înşellah Xwedê piştîvan bîtin û projeyê di zêdetirîş cîbecî bibin. Derfet ez piçek behsî barodoxê nêvdewletî yê Rojhelata Naverast, peywendiyê me dige Bexda û barodoxê navxwe ya Herêma Kurdistanê jî bikim. Diyar e hêşta girjî li Rojhelata Naverast berdewam in û hin giş dibînin ku mixabinî ve gelek cara zerer û ziyan yê digehiştiye me bê ku em beşek bîn van şer û girjiyê di vê gavê di navçeyê de hey. Dîsan em dupat keyne ve ku Herêma Kurdistanê beşek niye li van girjiya û me nevêt bibîne beşek li vê milmilanê û ev şerê vê gavê li vê navçê hey. Hêviya me ew e aştî û seqamgîrî careka dî vegerêt û şer û kuşt û kuştar berev kotayiyê biçin. Hemû welatek daxwazê diket welatê dî nebine cihê metirsî û tehdîda bo ser asayişa neteweyî û nîştîmaniya wan. Em îş wê daxwazê dikein. Meş nevêt Herêma Kurdistanê li layê hîç kesekê ve bête tehdîdkirin yanîş ev ajawe û kuştin û girtin û tehdîd û qesfêt ku berdewam ev hêrişêt berdewam ser Herêma Kurdistanê bê pasaw hey hêviya me ew e bêne rawestandin çunkî şer û kuştin û girjî xêra kesi danîne û berfirekirina vi şerey encam de hemileyek dê tê de zerermend bin. Lewa em berdewamkirina va hêrişane bo ser Herêma Kurdistanê û navçê şermezar dikein. Hîvîdar in hîvîdar in ku berev kotayî biçin, ev şer û girjiye nemînin û aştî û seqamgîrî careka dî bo heme miletêt vê deverê û Rojhelata Naverast vegerê teve. Peywendiyên me dige Bexda astekî zorê baş dane, bi taybet piştî ku hikûmeta nû li Bexda hatiye damezrandin, hikûmeta herêmê berdewam bûye li piştîvanîkirina serokwezîranê nû berêz Elî Zeydî. Û em dê berdewam bîn li piştîvanîkirinê bo cîbecîkirina destûr û baştirkirina peywendiyên nêvbera Hevlêrê û Bexda. Daxwaza me ji hemû gavê ew bûye ku Bexda bê ferq û cidayî destûrê wekî xwe cêbecê biket û xelkê Kurdistanê wekî hemû xelkê Iraqê yê sûdmend bîtin li hemû mafêt xwe yê destûrî û ferq û cidayî di beyna wan de nehête kirin. Ev helmetê di vê dîmaya Cenabê Serokwezîran bo binbirkirin û rûberûbûnewa gendeliyê destxweşiyê lê dikein û hikûmeta herêmê beşekê serekî bûye li palpiştîkirin û piştîvanîkirin û yarmetîdana Serokwezîran bo cêbecêkirina ev erkê hûye qurs û hêvîdarên tê de yê serkeftî bît. Hêviya me ew e hem wezê aborî, wezê siyasî û wezê emnî di Iraqê de baştir bibît roj bi roj û Herêma Kurdistanê bêguman dê beşekê serekî bîtin bo çareseriyê. Hêviya me ew e mafê di Herêma Kurdistanê wekî xwe bêne cîbecîkirin û ew bîrokêt ku berî nûke bîr li hindê dikireve Cudayî di navbera Herêma Kurdistanê û bajarê diyet Iraqê de bête kirin berev kotayî biçin. Daxwaza me ji serokwezîran û hikûmeta nû ew e ku destûr wekî xwe bête cîbecîkirin. Ser astê navxwe Dîsa neve çendîn car em daxwazê dikein ku hemû layenên siyasî bêne pêş berjewendiya miletê me ya herêma me, ezmûn û destkeftê me bêxine ser berjewendiya şexsî. Eve çendîn heyv e. Hilbijardin li Herêma Kurdistanê hatiye kirin, mixabinî ve heta nokê hikûmet nehatiye damezrandin. Sereray hindê ku partî ya pabend bûye bo cêbecêkirina erkê xwe, rêzgirtin li dengêt dengdera û hilbijartinê, karakirina perlemanê û encam da dirustkirina hikûmetekê. Mixabinî ve heta nûke rêgiriyêt hebî we ne perleman hatiye fikara kirin ne hikûmet hatiye pêkînan. Zerermendê serekî xelk e. Em careka dî daxwaza xwe arasteyî hemû layenê siyasî dikene ve. Eger rastgo ne û xemxor in bo xelkê Kurdistanê, bila kerem ken bên Perlemana Kurdistanê ku milkê xelkê Kurdistanê ye kara bikene ve we perleman nebî te rehîne destê hîç kesekê de bo destkeftê şexsî yanî ji bo rêgirîkirin li xizmetkirina xelkê Kurdistanê û dirustkirina hikûmeta Herêma Kurdistanê. Partî careka dî ya pabend e ku rêz li dengê xelkê Kurdistanê bigirît. Em di amadeyî ne û destê dostayetiyê bo hemû layenê siyasî dirêj dikeyn û daxwazê lê dikeyn taybet va zirûfê di xwe yê hestiyar û nasik de ku bên we digeme hevbeş bin li karakirneva perlemanê û di xizmeta xelkê xwe de bin. Me heme amadeyiyê tey bo hindê berjewendiya xelkê xwe, miletê xwe, axa xwe bêxîne ser berjewendiyê şexsî. Hêviya me ew e ev peyama me bigete heme lehekê û ewî ji berev pêr ve bên. Careka dî destxweşiyê li hingo hemiya dikeyn. Spasiya hingo hemiya dikeyn. Her çende Van salane hemiya me qeyran li dû qeyranayê dîtî wê tê perandî bes çil ve qeyranane nebîne rêgir bo hindê em proja encam bideyn û berdewam bîn. Hemi gavêj bo têperandina qeyrana yan bo welamê neheza me bi proja caba xwe ya de ev e. Ev e ji êke li wan proja careka dî pîroz bît li hing û hemiyal heme xelkê Kurdistanê hink her serbilind û serberz û serkeftî bin, Kurdistana me ji her ya avedan bît.